Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan li Qesra Dolmabahçe di konferansa Daraza Destura Cîhaniya İslamî de axivî û diyar kir. Dewleta ku ne dadwere nebe, ne çarek wekî avahiyeke riziyayê hilweşe. Piştîvan gotinên Erdoğan careke din pergala hiqûqê û pergala dadeya Tirkiye di ser çaresernebûna kêşeya Kurd de bû cihê nîqaşê. Li gorî aliyê desthilatê di kêşeya Kurd de Erdoğan hin gavên dîrokiya vedine. Lê dewletên Rojava yên Kurd destûr nedane ku ev pêngav bi ser bikevin. Loma jî ev gotin di cih de ne. İslam kültüründe çok belirgin bir şiardır. Yani bir Serokkomar Erdoğan bi vê gotinê behsa helwesteke dîrokî dike. Helbet ev gotin li Tirkiye li ser mav, edalet û hiqûqa ji bo Kurdan hate nîqaş kirin. Kêşeya Kurdan ya li Tirkiye ne tenê ya demokrasiyê ya hebûnê ye jî. Erdoğan kêşeya Kurd ji asta redkirinê anî asta çareseriyê. Lê mixabin îro li Tirkiye têkoşîna li dij terorîzmê hatiye wê astê ku bûye wek têgeha têkoşîna li dijî Kurdan. Divê em vê boçûnê temîr bikin. Hem em Kurd divê vê temîr bikin û hem jî dewlet divê careke din li ser biryarên xwe bifikire. başlayan işte o açılım süreçleri Akademisyenên Kurd jî diyar dikin li Tirkiye ne problema demokrasiyê. Lê bêedaletiyeke ji ber hebûna pirsa Kurd rû dide heye. Heta kêşeya Kurd neyê çareser kirin, ne pêkane ku demokrasî û adalet li Tirkiye karîger be. Pirsa Kurdî dike ku li Tirkiye demokrasî pêşveneçe demokrasî rûnenên nîrxên demokrasiyê di civatê de neyên pejirandin. Ha ji ber wê yekê jî divê ev mesele carekê çareseriyê bibîne ku bi rastî em bikaribin li vî welatê wê wextê ji edaletê ji dadbariyek rastîn ji dadwerên em bêjin ku bi heqê xwe bi rastî jî yanî tedî em bêjin heqê em bêjin dadwarkirinê didin wê wextê em bikaribin wan li vî welatê bîn. Her çiqas aliyê dijberiyê destata Tirkiye, gotinên Erdoğan yên li ser dadê û hiqûqê wekî cihê pêkenînê binirxînin jî navên nêzîkên desthilatê diyar dikin, Tirkiye di proseya çareseriyê de daneyeke dîrokî bi dest xistiye. Ya egera pêkhatina aştî û demokrasiyê. Heta rêveberên AK Parti û akademisyenên nêzik desthilatê dibêjin, dema siyasetmedarên Kurd jî bi feraset tevbigerin, dikarin ji van gotinên Erdoğan sûd werbigirin û careke din rêl berderiyê çareseriyeke nû vekin. Azat Altun, Kurdistan 24, İstanbul.